Temaşevanên hêja êvar baş hefte bi dema stûdyoyên Rûdawê li Hewlêrê îro 29 meha yekê ye. Çarşeme dil bi xwîndara me bulteneke nûçeyên ji we re pêşkêş dikim destpêkê ser biçe. Droneke Tirkiyê maleke sivîl li Kobanê bombebaran kir, sê kes şehîd bûn û gelek kes jî birîndar in. Fermandarê Giştî yê Esedê Mezlûm Ebdî û Desteya Seroketiya ENKS'ê li Hesekê civiyan û dest bi amadekariya avakirina şandeke Kurdî ya yekgirtî kirin. Serokê Rêveberiya Nû ya Sûriyê Ehmed Şera ji Mosko xwest Serokê berê yê Sûriyê Beşar Esed teslîmî wan bike. Kremlin jî nexwest li ser vê babetê biaxive. Partiya Xiristiyan Demokrata Almanî CDU projeyeke ji pênc xalan ji bo tunekirina yasaya tundkirina yasaya koçberî amade kiriye wê dengdan li ser bê kirin. Eger Bibe biryar, wê beşek ji koçberan nikaribin lem şemil çêbikin. Wezîrê Berevaniya Îsraîlê jî dibêje, ew ji wê axa Sûriyê dernakevin ku di vê dema dawî de kontrol kirine. Li nava bajarê Zaxo Qeyseriya Qamişlo heye. Şeş dikanên mezin yên terzîtiyê tê de hene, yên şeş birayan in. Di nava xelkê Zaxoyê de jî ew bira gelekî têne naskirin. Bi nûçeya herî nû ya aniha dest bi bultenê dikim, droneke Tirkiyê maleke sivîl li nava bajarê Kobanê bombebaran kir, sê kes Bi kêmanî şehîd bûne. Ew xanî li nava bajêr bûye, li navenda bajêr bûye. Kesên ku şehîd bûne jî navên wan ev in, yek ji wan Azad Elî Mehmûd e, Şêro Meşî Mecîd e û Narîman Silêman e. Ev jî dîmenên bombebarankirina wê malê ne, wekî ku hûn dibînin mal temamî hatiye wêrankirin, şewat di nava malê de çêbûye. Heta niha nayê zanîn ka hejmara birîndaran çend kes in, lê birîndar rakirine nexweşxaneyên Kobanê. Ev jî xelk in li dora wê malê kom bûne, agir vedimirînin. Berî werim stûdyo bi qasî saetekê saet nîvekê droneke Tirkiyê ev mala ku hûn dibînin li nava bajarê Kobanê bombebaran kir. Sê kes tê de şehîd bûn. Yek ji wan navê wê Narîman Silêman e, Şêro Mecîd e û Azad Elî Mehmûd e. Zanyariyên ji Kobanê dibêjin ku Narîman hevjîna Azad e. Hejmarek ji xelkê Rojavayê Kurdistanê li pêşiya deriyê Ofîsa Neteweyên Yekbûyî li bajarê Qamîşlo derketine mêtîngekê. Çalakî ji aliyê destpêşxeriya gelêrî ya Kurdî ya serbixwe ve û ku hêzeke civaka sivîl ya Kurdistanî ye bi rê ve çû. Armanca wê mêtîngê ew bû ku êrişên Tirkiye û grûpên çekdar ên ku Tirkiye piştgiriya wan dike li ser navçeyên Rojavayê Kurdistanê bêne rawestandin. Kesên ku di wê mêtîngê de beşdar bûne xwestin civaka navdewletî jî karekî bike ji bo ku rê li ber wan êrişan bigirin. Ya dewleta Tirk li ser xak û miletên Rojavayê Kurdistanê were sekinandin li devê Umma Mutehîde em sekinîne. Em hêvî ne ku tedexulatên Kurdî çêbibin, tehaluf Umma Mutehîde dewletê bihêz karibin va destdirêjayiyê dewleta Tirk li ser xak û miletên Kurd rawestînin. Em û xelkê xwe û civaka xwe yê sivîl em giş derketine dijî vî şerê Tirka û murtezeqê Tirka li ser Rojava, li ser Bunya Tehdîd û li ser xelkê sivîl û li ser xelkê medenî û li ser Kobanê û li ser Sedê Tişrînê.